Dema we xweş be temaşevanên me. Îro em ê bernameya xwe bi gotinên pêşiya dest pê bikin. Pêşiyên me me hişyar dikin û dibêjin, Dar bê kok dibe lê mirov bê ziman nabe. Ji ber ku ziman hebûn, nasname û dîroka mirovan e. Di sala 1932 yan de li ser zaneyê mezin û zimanzanê mezin Celadet Elî Bedirxan yekemîn kovara bi zimanê kurdî bi elfabeya latînî kovara Hawarê hate nivisandin. Ew kovar di sala 1932 yan de nema lê heya roja me îro di boltan, nûçe, rojnameyê me de tê dîtin. Di 2006 an de 15 Gulanê weke roja zimanê kurdî hate ragihandin. Ji 2006 an û pê de li tevahiya Kurdistanê û li seranserê cîhanê bi çalakiyên cûr bi cûr û bi coşeke mezin roja zimanê kurdî tê pîrozkirin. Yek ji destkeftiyên ku zimanê kurdî bi dest xistiye saziya zimanê kurdî Sezekê ye ku di bin saya wê de bi hezaran mamoste hatin fêrkirin û nifş ava bû ku heya roja me ya îro bi saziyên cûr bi cûr xwendekar di bin siya Sezekê de xwendina xwe berdewam dikin. Li ser şopa kovara Hawarê bi hezaran pirtûk bi zimanê kurdî hatine nivîsandin û weşandin. Beriya destpêkirina kovara Hawarê û di dema avakirina kovarê Hawarê de û heya roja me ya îro siyaseta asîmîlasyonkirinê û qirkirinê li ser gelê Kurd berdewam dike. Li beramberî wê gelê Kurd bi têkoşîn û îradeyeke mezin zimanê xwe diparêze. Bi destpêkirina Şoreşa Rojava re û heya roja me ya îro bi awayekî fermî zimanê Kurdî di sazî û dezgehan de hatiye destpêkirin. Hêjayê gotinê ye ku ev têkoşîn bi têkoşîna gelê Kurd û berdêla xwîna şehîdan hatiye avakirin. Ziman mîraseya mirovan e. Eger mirov mîraseya xwe winda dike, xwe û hebûna xwe jî winda dike.